Qasim Şeşo, hewlên ladana Qaimmeqamê Şingalê red dike. Ew dibîne divê pêşmerge û cengawerên Kurdê Êzîdiya Şingalê bi timamî kontrol bikin, piştre her posteke rêveberayîtiya qeza Şingalê wê bi dengdana xelkên wê bê diyarkirin. Got, Qaimmeqamê cê wî derêxin, Qasim Simo midîrê asayîşa me ku niha ji Sirûnê cê wî ê hemû Şingalê ye, ken û mewqeekî hesas e. Vî mewqeî ji destê Êzdiya derêxin. Niha ji weş vî şir re em ne radî bina xwe ji cenabê serok re, ji qiyada xwe partî re, ji cenabê kak Nêçîrvan re em diyarê dikin hêvîdarên vî wextê niha vê biryarê bisekîn ne wextê wê ye. Qaimmeqamê Şingalê dibêje sedemeke ji ladanê re divê û li dû viyasayê divê Encûmenê Qeza Şingalê ladana qaimmeqam pêşinyarî Encûmenê Parêzgeha Neynewayê bike. Piştre ew encûmenê navbûrî dikare biryarê qebûl bike. Encûmenê Qeza Şingal li gel heqiyê ne. Ew hindik şirût heyne li heqiyê ne û ez jî daxwazî ji Encûmena Qeza Şingalê dikim. Yanî heke ev tiştekî ji van şertî de ke pî me lad bidin û nêqale bikin, Li ba min dîne, ez jî daxwazî ji wan dikim û berî ew daxwazî ji min bikin ez ê qala xwe dim. Welatiyên qeza Şingal ên beşeke ji devera wan di destê çekdarên DAIŞ de ye û deverên kontrolkirî ji layê pêşmerge ve jî mîna nahiya Sinûn, 85 di sedî de ji xelkê wê hê aware ne. Û em dibînin guharîn tiştekî pîroz e, tiştekî xweş e, î demokratî ye. Bes em dibînin wextê noke ke bê qaymeqamê Şingal bête guharîn, Em dibînin ev demekî ne li wext yanî ne li vê wextî bê. Şingal bi xêr û silamet rizgar bû. Em çûne wê derê. Ez wekû endamek ji civatê ez ewel yek min divê ez bême guharîn. Yanî bila meclis bête guharîn. Bila yanî çi însanî ke li Şingal bibînin ne li cihê xwe de ye. Miyeser Hecî Salih sala 2011 bûye qaimmeqamê Şingalê û niha li nahiya Sinûn û qeza Sêmêlê dewama xwe dike. Birêwberayîtiya Qaimmeqamiya Şingal wek hemû xelkên Şingalê aware bûye. Lê diyar dibe ku wê çarenûsa kesayeta Qaimmeqam bê gengeşekirin berî ku birêveberayîtî vegere cihê xwe. Pêşewa Behlewî, Rûdaw.